Manşetê xeberekî bixwînim, zêde zêde kurmanca kurda eleqedar dike ev xebar. Ew kesên ku li ser bavê xwe nehatine qeyd kirin, lê belê bavê wan berî ku zewaca fermî li dayika wan bibire çûnû rehma Xwedê, êdî wê karibin li ser bavê xwe bên qeydkirin, wê herin ser navê bavê xwe. Wanê welatiyek Wanî 28 salî yê gotiye ez lawê vî kesî mê, lê belê mehkemê jê bawer nekiriye. Piştî vê yekê Biryar dane ku wê tirba wî gora wî bê vekirin, wê ji laşê wî DNA, nimûneyên DNAyê bê stendin, ger li hev bên, êdî ev xortê 28 salî wê li ser navê bavê xwe bê qeydkirin. Lê belê ev mexdûriyet nêzî 86 sali berdewam dikir, lewra digotin demborîn heye di vê meselê de ji ber ku bav mirî ye, zaro nikarin herin ser bavê xwe, ji ber ji ber vê yekê jî ji heq û mafê bavê xwe nikarîbûn fêdê bistînin, mifhê bibînin. Gelek kes ji vêna gilîdar bû dibêjin li Tirkiyê nêzî 500,000 zaro ji ber vê yekê nikarin ji heq û mafê bavê xwe sûdê bibînin, yanî keçikek bavê wî teqawît bibe û çûbû rehma Xwedê ji bo ku ne li ser navê bavê xwe ye, ji bo ku bavê wê bi dayika wê re nîkaha fermî, zewaca fermî nekiriye, nikarîbû mehaniya teqawîtbûnê ya bavê xwe bistîne, lê belê êdî rê li ber vekiriye. Ez çima ser gelekî li ser vê hûrgulî disekinim? Egleba Kurdan eleqedar dike, lewra di navbera Kurdan de zêde zêde nîkaha fermî wekî tê zanîn belav nebûye. Bav jî dema çû rehma Xwedê, ew êdî nayê îspatkirin, lê belê êdî ji vir pê ve dadgeha destûrê, dadgeha qanûna bingehîn rê li ber bê yekê vekir. Eger hûn ser bavê xwe neqeydkirî bin, bavê we çûbû rehma Xwedê, divê hûn serî li dadgeha destûrê bidin, lê belê hûrgiliyeke yê wê gora bavê we bê vekirin, wê ji tirba wî nimûneyek ji laşê wî DNA bê stendin, DNAya we û DNAya bavê we li hew vere û nê li ser navê bavê xwe bê qeydkirin. Di manşeta akşamê de gelekî cî digire. Çima derd û kul zêde yê jinebiyên ku ji mehaniya zilamê xwe nikarin bistînin, gelekî gilî û gazna ji me dikin, dibêjin Mihemed tu gelekî behsa me nake, wekî tê zanîn jinebî niha her siye meha maaşekê ji dewletê distînin, lê belê kurmancê me ji ber ku zilamê wan çûnû rehmeta Xwedê û mehra fermî li wan nehatiye birîn, nikarin bistînin. Ez bawer dikim piştî ku zaro li ser bavê xwe hatin qeydkirin, ji bo jinebiyan jî wek mizgîniyekê dibe ku rê li ber wan jî bê vekirin û piştî vê.